Hevserokê Partiya Herêmên Demokratîk, DBP, Keskîn Baydenir ku beriya çend rojan ji girtîgehê derket seredana malbata Şeyan Şar kir û got, Hûn ne tenê ne, em bi bawer in ku dê rojeke bê û edalet pêk bê û hetanî wê demê jî em dê li pişta we bin, we bi berxwedana xwe jî desthilata zilmê hilweşandiye. Ev li gorî gotinên wî ne. Hevserokê DBP'ê Keskîn Bayindir ku parlamenterê HDP'ê yê Rihayê Omer Ocalan û her wiha Eyşe Surucu şeşê Nîsana 2023 an li parêzgeha Rihaya Bakurê Kurdistanê seredana malbata Şeyan Şar kirin û nobeta wan ya edaletê jî li pêşiya Dadgeha Rihayê ketiye roja xwe ya 745 emîn de. Bi tekoşîna xwe, bi sekna xwe devê desthilatdariyê hilweşandiye. Hilweşandiye ya baş bizanibe. Îro rûyê te tu her awayî bi serbilindî di nava civakê de di nava gel de tu bikevî ku derê bi serbilindî dikarî bikevî. Lê ew serê wan her tim ber wan de ye, serê wan tawandiye we veşartî tev digerin û te tenê daxwaza xwe ya edaletê, bi sekna xwe ya aşîtiyê û bi edaletê Di îro vê desthilatdariya zilm û zordarî û bi her awayî ku ser zilmê xwe ava kiriye te hilweşandiye baweriya me ew e jî li ser ser sekna te ser tekoşîna te jî wê di çardê gulanê de em ê hilweşandina wê wê tu jî bibînî wê em ê jî bibînî.